Ekser berê xwe didin bajarê Qamişlo li cem mîvanê xwe Birêz Silêman Oso, endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê. Birêz Silêman dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Duh tu jî amade bû di kongir de. Ka çi rû da, çi çêbû ji me re veguhêze. Spas ji we û hemû temaşevanê we re û karmendên ARK'ê re. Wala wek di teqrîra we de hat yanî ê me wek encûman kar û barê xwe me kir ser asasê tensîq me bi Amerîkana kir û bi rengekî fermî û elenî em ê kongrê xwe çêkin salê de. Piştî Amerîkana xeber da me nû em erê dikin wan ji xwe re tensîq bi qesedêr kirî nû li sala zana yanî me heciz kir û me yanî sale baş tecihîz kir heya derengî şevê. Mixabin beryara wan hat guhertin yanî wek tê fêmkirin yanî bêtirî ciyekî ji beryarê re heyî yanî tiştê yanî beryar teban ne teblîxî me kirin teblîxî xwediyê salê kirin yanî berî wê gotibûn em erê dikin li ser yanî vê yekê mani li cem me tune nû tu salê bidwan yanî. Dû rê jêr dibêjin çê nabe divê werin terxîsê bistînin. Û ê me jî wek Encûmena Niştimanî Kurdî berî anha jî me gotiye em partînî emrê me, dîroka me bi gelekî kemtir e ji PYD û hemû partiyên ê pê re. Û em li ser vê xakê berî PYD çêbibe. Em tu terxîsê ji keskî nastînin û bi netîca wê jî belkî yek ji ji şirûtê me bû ji bona ku mufawedatê yanî gedna me wan di çêbûn. Di dawiya 2019 de daxiliya wek heyetê daxiliyê a bi ser îdara PYD ve daxuyanîk resmî fermî derxist, yanî beyanek resmî derxist ino Encûmena Niştimanî Kurdî serbestê di kar û barê xwe di xebata xwe de û karê xwe yê cîmawerî de, îlamî de, civakî de û çê nabe terxîsê ji tu cîhetê îdarê bistîn. Û li ser wî asasî wek divê ew mufawedatana dest pê kirin û ew mufawedat têk çûn ji ber tedexula yanî wek divê cîhatnî xaricî PKK. Ême car dijî me teblîxî ê xwediyê salê kir, me got ême xwe em tu terxîsa ji wan nastînin. Me car de em bi Amerîkana re têkildar bûn, me got va za roj qerara xwe ji beryara xwe vegeriyane. Xuyayê yanî wek tê fêmkirin tiştek bi Amerîkana jêr derneket. Tiştêke em fêm dikin yanî heta canibê Amerîkî jî gerek li xwe vegere. Ge yanî Amerîka bi hêza xwe bi xurtbûna xwe îro ev deverê Rojhelatî Ferêt giş di bin kontrola wê de yî. Welew edewatê wê meselen PYD yî tenfîz dike, îdara ke. Lê tevê Amerîkayî genikarê kongrekî ji terefekî Kurdî re bi rengekî fermî çêke û PKK yanî çêkirina vî kongrî qedexe dike. Birêz Birêz Silêman pirs di vir de ew e. Belê pirs di vir de ew e. Ew çi corek ji garantiyê dawe ku hêzeke weke Amerîkî hejmûna em bêjin bajarên Rojavayê Kurdistanê di bin hejmûna wê de ye, nikaribe 150-200 endamên kongir biparêze. Sanê em dibên çi? Em dibên gerek Amerîkan li xwe vegerin. Yanî Amerîka qeweteke uzmayî ne eno wela qeweta wê tune ya. Yanî Amerîka divê gerek li xwe vegere heya çi dereceyê tehalfa vê hêzê PYD'yê, QSD'yê heya çi dereceyê yanî wek dibê di bin kontrola wan de ne hek nikarin wek dibê daxwazek Amerîkî tenfîz bikin ji bo girêdana kongrekî rokê 12 saet. Yanî gerek li xwe vegerin manata tiştê mestir jî mumkin e yanî muxalefa wan bikin û bi awan nekin. Ê me ji teref me de me ev fêm kir yanî bi rastî em fêm dikin û bêtirî cîhetekî ji beryarê re heye û ev cîheta a ku refd kir. Yanî xuyayî xurtir ji terefê ê ku Amerîkî pêr tensîq dikin ew qiyada Qesedê yî. Ê me yanî sûdeya a ku em digirin meselen em wek berê jî ev tişt bi serê me kirin. Yanî 2017 de eynê kar bi me kirin. Nêviyê endamê me derbasî hola yanî kongir bûbûn û hîn hinek ji derve bûn dihatin derbas dibûn, çekdarê wan hatin, hinek daketin binî li holê got vê hûn derkevin û ê ji derve jî nehiştin ê gomayî derbasî hola kongir bibin. Lê ev kiryara wan nikarîbû me dûrî karê me bikira, nikarîbû karê encûmanê lawaz bikira. Em berdewam man di kar û xebata xwe de. Bi rastî yanî Em giringîkê didin meselen yekrêziya Kurdî, yekhelwesta Kurdî, yanî ev ya em giringîkê didênê. Lê mixabin yanî bi vî awayî yanî doh we bidîta belkî dîmen we dîtin we nedîtin, yanî çekdarê wan derbasî hola kongir bûn û me tehdîd dikin û divê yela bi zorê hûn derkevin, hûn dernekevin em ê emrê îtîqalê me heye em ê we bigirin. Yanî karekî bi rastî jî gelekî Yanî wilo miro li ser bisekinî gelekî arzan bû gelekî yanî tada yanî ême em îtîbar dikin wek encûman em em serketî derketin yanî em me kongrê xwe girê da lê ew bû yanî ciyê şermezakirinê ji qîbel heçî cîhet û dezgehên siyasî ê ku bi vê kiryara wan bihîstiye. Belê em ê behsa karê rêxistinî yên kongir bikin birêz Silêman. Lê berî wê te behsa wê yekê kir te got hemahengî him bi Amerîkan re him jî bi fermandarê Qesedê Mezlûm Kobanî re jî hebû. Baş e ew hemahengiya we tensîqa we bi bi ofîsa Mezlûm Kobanî re. Mezlûm Kobanî çawa rê da çawa em bêjin got belê ew we biparêze û ev yek berovajî wê yekê derket. Na em dixwazim yanî tekez bikim ê me tu têkiliya me bi bi ofîsa kak Mezlûm re wila bi PYD re wila bi Qesedê re tu tensîq çênebû. Tensîqa me heyî me bi Emrîkanan kir. Emrîkan wek me fêm kir teblîxî me kirin ku me tensîq bi mekteba Mezlûm re kiriyê in hûn ê serbest herin kongrê xwe bikin û ne bi hacetî tu terxîsa û tu tiştekî hûn bistînin. Yanî ê me me tu tensîq bi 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 terefê Qesedê re nekirî bêtir tensîqa me bi bi wek dibê canibê Emrîkî re bû. Belê. Baş e te behsa derbasbûna çekdaran bi şêweyê ku derbas bûne te got hûn tehdîd kirin. Çi axaftin bi we re kirin, çi gotin, çawa hûn tehdîd kirin? Ev tehdîda bi devê tivingê in û divê hûn giş ji qe'ê derkevin û em nasemihînin hûn kongrê xwe çêkin we terxîs nestendiyê û me yanî me çi nîqaşê bi kesnî çekdar wek divê bi devê tivingê diştexilin û me tehdîd dikin divê em ê we bigirin em ê we îtîqal bikin ke hûn yanî dernekevin yala deh deqe bi we re yî divê ev hol vala bibe yanî Karekî bi rastî yanî cihê şermezakirinê bû yanî min çi çi bêjin yanî ew çekdar in û museleh in û sultet emr waqi û tiştê bikin wê bikin yanî ê me a muhim ji me re ew îrada yanî yanî ew îrade li cem me neşkê îrada kar û xebatê û berdewamiyê bi rastî jî yanî çi endamê kongir me dîtin Yanî ji me re gotin ku wela ev serkeftinek gelkî mezin ji me re bû. Kongrek bû me yê çêkira yanî. Yanî we bi rengekî fermî di salê de hûn ji qerara xwe vegeriyan em hatin mekteba xwe çêkir. Ka yanî çi li wan zêde bû bileks îdanat û û miletê Kurd bi giştî madê wan ji vê teserufa yanî çekdarên PYD'ê xeliya in û ev çi karê wek dibê vîço belanî dikin. Baş. Birêz Silêman Careke din yanî pirs bi şêweyekî din e. Kolana Kurdî, cadeya Kurdî wê yekê pirsyar dike ku Amerîka eger nikarîbû garantiya kongerek aştiyane, karekî aştiyane 150 endam, 200 endam tê de amade bûn, dixwastin kongera xwe li dar xînin, nikarîbû wê kongerê Garantiya wê yekê bike û biparêze. Baş e wê çawa garantiya danûstandinên Kurdî, lihevatina Kurdî, yekrêziya Kurdî, rêveberiya giştî wê çawa garantiya van mijarên girîng û girantir bike? Wela Amerîka yanî hêzek navdewletî ye û gedlê wan bixwaze kare garantiya dinyê gişî bidin. Yanî Amerîka em yanî ne li hember Amerîka ne em teşkîkê bi qeweta wê û îmkanatê wê bikin. Bes em dibênin gerek ew îat nazar di elaqatê xwe bikin û bi rengekî din yanî yanî wek dibê dan û stendinê xwe bikin û li ser vê meseleyê bisekinin. Yanî emeliyên ême em dibên rast wan em yanî rêgirî li ber me girtin lê emeliyên wan ji Amerîka re got na. Ji Amerîka re tê xwestin ew ê Hevnazar tiştê xwe bikin. Lê Amerîka tiştê bixwaze ew dimeşe dinyê gişî de. Belê. Baş e birêz Silêman, tu dibêjî kongir hat lidarxistin. Piştî wê qonax wê çi be? Hûn ê çawa em bêjin encûmena giştî, serokatiya ENKS'ê, nûnerên partiyan, nûnerên bajaran wê çawa werin destnîşankirin, wê çawa werin ragihandin? Ê ev planê wê hatin danîn ji qîbel partiyên encûmanê wek dibê yanî wek dibê xarîta terîq îro ji xwe re çêkirin û ew xarit terîq wê bimeşe û hemû kar û barê kongir wê bi dawî bibe di qonaxa tê de. Belê. Hêviya serkeftinê ji we re dixwazim. Birêz Silêman Osa endamê Desteya Serokatiya Encûmena Nîştimanî ya Kurdî li Sûriyê gelek spas li ser beşdarbûna te.